İro mijara me romaneke. Romana binavê Kavirên Anarşîst. Kavirê anarşîst ji aliyê Rênasyan ve hatiye nivîsandin. Rênasyan di salên notî de bi helbestên xwe di nav Kurdan gelek navdar bû û hêjî navdar e hêjî ew helbestên wî têne xwendin. Lê piştî helbestan pirtûkên ceribandinê û roman jî nivîsandin. Ev romana ku anha em qal dikin jî yek ji wan romanan e. Romana Rênasyan Kavirên Anarşîst di sala 2021 de derketiye. 4 sal berê. Çima em ana qal dikin? Ji ber ku anha li Rojava derket û taybetiyekî din anha ev roman li Bakur qedexe ye. Kengê qedexe bû? Di meha 12 a 2024 de polîs çûn weşanxaneya Payîzê û lîsteya pirtûk û kovarên qedexe pêşkêş kir. Weşanên Payîz di heman demê de pirtûk û kovaran belav dike difiroşe, loma ew lîsteya qedexeyan pêşkêşî wê kir. Di nav lîsteya pirtûk û kovarên qedexe de 65 berhem hebûn, yek ji wan jî ev romana Rênasyan Kavirên Anarşîst e. Kavirên Anarşîst li Bakur qedexe ye, lê li Rojava azad e. Li Rojava anha Kavirên Anarşîst ji aliyê weşanên ava ve hat derxistin. Di Kavirên Anarşîst de gelek karakter hene. Rênasyan gelek derdor û gelek tişt dane ber rexneyê di vê romanê de. Yek ji karakteran jî Qurxurbek e. Di vê romanê de mirov dikare hin rexneyan û hin tiştên derbarê derdorê de bibîne. Kavirên Anarşîst anha li Bakur, li Wanê, li Amedê, li Mêrdînê, li Batmanê qedexe ye. Lê yên ku bixwazin li Rojava, li Qamişlo, li Amûdê, li Kobanî, li Hesekê dikarin bi azadî bixwînin. Bifikirin, li hin bajarên Kurdan roman qedexe ye, lê hin bajarên din roman bi serbestî dikare bê xwendin. Belkî Kavirên Anarşîst we xwendibe, belkî di destê we de hebe, belkî hûn careke din lê mêze bikin. Lê yên ku destê wan de tune be li Bakur, belkî nikaribin peyda bikin. Lê li Rojava roman azad e û yên bixwazin dikarin bi serbestî bixwînin.